روژنامەیە لۆمۆندیا فەرەنسی راپۆرتێک بەڵاف کریە و تێدا ڕێکەفتنێت ناوبەرا ڕژێمە ئەسەد و داعش لێسەر بەکارانینا زەڤیە گازەیە توێنان و ڕۆلا رووسیە دتالانکردنا سامانên Sûriyê de eşkerekirine. Duê raportê de hatiye ku handar û sedemên nehênî ji cenga Sûriyê re hene girêdayî bi birjewendiyên stratîjî û li hevhatinên herêmî û nakokî li ser samanên süriştî yên enerjiyê li Sûriyê. û ev yek hişt ku zeviyên petrol û gazê ermanceke serekî bin ji êrişên asîmanî re ji destpêka destêwerdana leşkerî ya Rûsyê li Sûriyê. Derbarê zeviyên twênan yêko li bajarê Tebqa li başûrê Rojavayê Parêzgeha Reqayê ya Sûriyê heman rojnameyê got ku ew zevî di çileyaborî de ji aliyê balafirên hevpeymaniya dijî Daişê bi serpiriştiya Amerîka hatin ermançkirin û ji ber wê êrişê berhemê wê zeviyê demekê nebû. û hat zanîn ku ew zevî ya ku bi mezintirîn zeviyên gazê li cîhanê tê naskirin mijara ku alogurî di navbira rejîm û Daişê de bû û cotmeha 2014 de Daişê û rejîmê kompanya berhemanîna gazê Stroytrans ya Rûsyê berhemê wê zeviyê li hev dabeş dikirin beramber parastina Daişê ji zeviya twênan re. Heman rojnameyê emaje bil hevhatineke din di navbera rejêma Sûriyê û rêxistina Daişê lêser hevbeşî di berhemê wêstegeha elektrîka Helebê ya ku Daişê kontrol kirî û li gor rêkeftina Daиш û rejîmê ya ku du heyvan her du aliyan danûstandin li ser kirin, Daиш dikare 520 megawat ji elektrîkê ji xwe re bibe û rejîm wê tenê heftê megawat elektrîkê sûd bike. Di dawiya wê raportê de Rojnameya Le Monde ragihand ku rêkeftinên kompaniyên Rûsyê û rejêma Sûriyê rêxistina Daişê li ser bikaranîna zeviyên gazê rûyê kirêtê yê cenga Sûriyê yê veşartî bi demamkên ol û siyasetê de veşartî diyar dike.